Ebbas pêwîst nake li ser vî zêde biaxivim. Hunermendekî ji Rojavayê Kurdistanê ye, ji gundê Dugirê ye, li kêleka Tirbespî. Xêro di Festîvala Brukselê de jî min destê xwe da ser dilê wî û got di dilê te de çi hebe li ser zimanê te ye. Dengê wî gelekî xweş e. Bawer bikin kêfa min bi xwe gelekî ji dengê wî re tê. Niha albûmeke nû amade kiriye. Hîn belav nebûye. Ji sala 1986 an ve ew li Almanya dimîne, heta niha heft albûm çêkirine, gelek stranên xweş li ser welat, li ser evînê û gelek tiştên folklor jî gotine. Ew niha ji bo piştgiriya referandomê li Başûrê Kurdistanê ye, her wiha beşdarî gelek konsertan jî bûye. Xêro niha li stûdyo mîvanê min e. Xêro bi xêr hatî. Xêro bi xêr hatî. Xweş be yanî li hev hat. Min li Brukselê tê bîra te. Min destê xwe da ser dilê te min got Xêro bi rastî ev dil û ev ziman gelek caran problema ji te re çêdibe. Çi di dilê te de ye li ser zimanê te ye. Ê wela wilo me. Tabiî. Xêr zor spas dilbixwîn. Em Kurd hemû dilê me paqij e li Paqij e dizanim. Ji ber wilo jî em heta niha wilo di bin dest de man ne? Belê. Xêro tu hem bi xêr hatî Kurdistanê hem jî bi xêr hatî stûdyoya Rûdawê. Carê yekemîn e dibî mîvanê me li vê derê. Tu li ser gelek konsert te li vê derê pêşkêş kirin. Tu piştgiriya referandomê li vir î. Rast rast. Çûyî ku derê û ku derê? Bi xwedê me li Zerevanî li Hewlêrê me da ji bo pêş me îrgo jî min Kerkûkê bû a xweş bû ez û kak Nîzamedîn a me da xweş bû atmosfêrekî bi rastî cude bû moralek me dawa kêf em bi kêf in yanî tiştekî nû bû ji me re bi rastî Miletê Kurd ev sed sala li hêviya rojeke halo bû û ew roj jî hat. Niha ji bo min dibê referandûm, bawer bike ji bo min niha ev serxwebûna Kurdistanê bû. Û ev biryar jî bi rastî dilekî mezin û gurçikine mezin jê re divîbûn. Ev jî Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Mesûd Barzanî kir. Hesabê kesî nekirin. Û di bîr û baweriyê min de ev wê hemû bên. Wextê biryar biryara mirova ya mileta. Her çar parçê Kurdistanê bûne yak. Rojava û Rojhilat û Bakur û li vir hemû bûne yak. Ji ber wê yekê ew tirs nemaya. Biryara me yek a, em hesabê kesî nakin. Gelek kes dibêjin tu ji rojhilatî yan ji rojavayî ew heyecan çima bi te re heye tu ne ev serxwebûn ya başûrê Kurdistanê ye. Na bahwer bike ne na Abdulbixwîn bahwer bike Kurdistan parçek a. Xistine çarçîk bes ji bo min parçek a. Îro li vir im sibe zê rojava bim, du sibe zê li bakur bim, ma çima rojhilat yê me ye yanî Kurdistan parçek a. Vêca ji bo me ev parçe muhim bû. Ev parçe muhim bû çêbû. Çêbû kevirê weke lingê herî qewîn hate danîn. Ev tiştik ne dî, tiştik ne teknîkî ne kî çi dibêjê perebêjê Kurdistana me çêbû û Kurdistan çêbû. Xweş bû bi rastî min bi xwe duh dît ne te dikaribû dengê xwe bidî. Erê a cem pêş cem pêş. Bi rastî ez xemgîn bûm duh min kî didît deng tiliya wan Morkirî bû çûbûn dengdanê tiliya te jî ne morkirî. Me nexwest zanî me nexwest me got ji bo Ewropa bibîne û hin bibîn mêzê hunermend. Kêro albûma te ka em hinekî ser albûma te biaxivin. Albûma min Dilbixwîn min albûma dawî berî şeş meha Best of. Best of ew stranê ku wilo bi nav û deng bûn zanî bi formekî dî min çêkirin berî şeş meha derket. Li Ewropa de, li Almanya derket, li Ewropa derket. Ew album product çîkayê ez û Hakan bûn, Hakan Akay. Mîr derxist. Li Tirkiyê derneketiye, li Kurdistanê derneketiye. Straneke, stran hemûyê min in lê straneke Mihemed Şêxo, Hebs û Zindan. Gelek xweş. Te guhdar kir ez bihom li Almanya. Gotinên bê bihar. Ji ber wê yekê vêce berî demekê min li Stenbolê klîpek çêkir. Ew klîp jî behwerim niha hêdî hêdî hazir e. Lê pêr ez çûme Zaxo. Zû de min û Kamîran, zanê Kamîran Bêtasî. Kamîran Bêtasî xortekî gelekî zîrek û jêhatî û naxwazim Pesnî bidim ew karî wî pesnî wî didê bi rastî. Ev dem ya welat bû, straneke min ser welat hebû. Me li. Me li Almanya kişand. Li vir jî beşekî ji vîdeo klîbê li Kurdistanê jî. Lê nû lê nû destpêkayîna Hekîm Sefqan şi'r xwend û mecbûr bû min û kak Nîzamedîn me yê wî kişand û lê ji sibehê heta êvarî nav nêzîkî Zaxo em kamîran û tîm û hemû me klîbê ji bo Yanî klîbek li pêşiya te ye ku dido dido û albomek. Stranan û xêr û te di senfoniya Pêşmerge û ya Şengalê de jî te beşdar bûyî? Ya Pêşmergan tê de, Senfoniya Pêşmerge ew cihê serbilindayî. Dilşad Seîd. Ê Dilşad Seîd mamosta ye, mamostê me ye, mamostê me. Îro gelek spas bûyî mîvanê min, tiştekî bibêjî? Xwedê ez te spas dikim, ez her çar parçeyê Kurdistanê Pîroz dikim vê gava hey mezin û ez serokê herêmê pîroz dikim ev gava ku hesabê kesekî nekir û qerar da. Ji ber wilo jî li her çar parçeyê Kurdistanê tî dibînê em îro yek in. Bû karneval. Serkeftinê bû karneval û em azad bûn û her bijî Kurd û Kurdistan û ev keda pêşmerga û ev pêşmergê ku emrî 60 heta heştêyî ku hêsir ji çavî dihat rojeke halo bibînê dît Û em jî li hêviyayê bûn, me jî dît û înşallah wê hê tiştê baş çêbin. Gelekî spas. Zor spas dikim. Xêr û Abbas mîvanê min bûyî. Zor spas. Zor spas. Xêr hatî.